تماشاوان هێژا ئیرۆ ساڵvegera êrişa 11 îlonê ku 18 sal berê êrişa terorîstî li ser axa Amerîkayê de pêk hatibû. Îro ji bo bîranîna qurbaniyê êrişên 11 îlonê li çend bajarên Amerîkayê de merasîm tên kirin. Yek ji wan niha li New Yorkê de pêk tê û niha ji li cihê merasîmê li New Yorkê. Peyamnerê me Sinan Tunçdemir bi awayekî zindî bi me re ye. Silav Sinan. Silav Ruken. Sinan wê salê salvegera bîranîna 11 îlonê çawa derbas dibe li ku ev merasîm tên kirin? Belê Ruken îro 11 îlonê wek te got ango salvegera 18 a êrişa 11 îlona 2001 e di vê êrişa terorîstî de 2983 kes jiyana xwe dest dabû. Îro li vê derê ango li navenda bazirganiya cîhanê merasîmek ji bo bibîranîna qurbaniyên kesên ku êrişê de jiyana xwe ji dest dabûn tê li darxistin. Ev merasîm li taxa Manhattanê tê li darxistin. Merasîm bi xwandina navê kesên ku jiyana xwe êrişê de dest dabûn berdewam dike Rûken. Sinan karbidest ji karbidestên Amerîkî û mêwan kî li wir amade bûn? Kî beşdarî wê merasîmê bûn? Belê karbidest kes li vê derê îro nedît Rûken belê lê em dikarin bêjin malbatên kesên ku jiyana xwe ji dest dabûn li vir civiyan û li cihê ku navê qurbaniyan hatiye nivîsandin gul danîn ew cihê monument hatibû çêkirin. Em dîsa dikarin bêjin agurkujê New Yorkê jî îro li vê derê bûn. Lewre ew êrişa 11 îlonê da qewûm bû ji bo agirkujan ra jî pir girîng e ji ber ku di wê êrişê de 343 agirkujên New Yorkî jiyana xwe ji dest dabû. Ji ber wî jî em dikarin bêjin agirkujên New Yorkî ji bo hevkariya agirkujên malbatên qurbaniyan li vir civîn e. Sinan helwesta xelkê New Yorkê çawa ye di derbarê vê rojê de? Belê digel ku 18 sal li ser vê derbas bûye ser vê bûyerê derbas bûye New Yorkî hîn jî êşa vê rojê dikişînin. Dibêjin ku ew nikarin vê bûyerê ji bîr bikin. Dema ku li cihê ku bûyer lê qewîm ye dibêjin wextê li wê derê derbas dibin ev roj tê bîra wan. Lê belê wî jî dibêjin ku ew ê her sal werin li vir ji bo hewkariya qurbaniyên 11 îlonê. Ez hez dikim parve bikim piştî hilweşandina wan avahiyan piştra çi hate avakirin ez hez dikim piçekî behsa wan bikim piştî birjên cêwî wextê hilweşandin dora wan birjên cêwî du hews wek monumenta konkujiya 11 îlonê hate çêkirin dora wan hewzan jî navê kesên ku êrişê de hatine kuştin hatine nivîsandin. Dîsa em dikarin bêjin vê êrişê de hert avahî hilweşandin. Niha em dikarin bêjin du monument du hewzê monument hatine çêkirin li kêleka wî jî çar avahiyên bilind hatine çêkirin. Yê ku herî zêde bal dikişine ser xwe jî Freedom Tower e. Freedom Tower ango birja azadiyê ye. Sinan em gelekî spas dikin ji bo wan agahiyan dem baş. Dem baş.